Herêma Kobanê herêmeke çandinê ye û beşek mezin ji aboriya xelkê herêmê ji cotkarê tê. Lê di salên dawî de gelek ziyan gihîşt cotkaran û yek ji mewsimên sereke li gundewarên Kobanê çandiniya pembû ye. Cotkarên Kobanê gilî û gazincan ji nexweşiyên ku di nav pembûyê wan de belav bûye dikin û metirsiyên wan ji têkçûna mewsimê hene. Cotkaran ji Dengê Amerîka re diyar kir ku rewşa mewsima wan bi vî awayî be dê gelek ziyanên madî bigihîjin wan ji ber ku gelek pere lê xerc kirin. Ev yek jî dê bandora xwe li pêşeroja karê wan di çandinê de hebe. Emî nebûn. Gî ku em lê xist derman pê gerek e, mewad pê gerek e. Bîstanê bîstan nebûn, alemê bi milyonan xesar kir. Gî xesar bi xesarê. Tiştek nebû, tiştek îsal tev ebeden nebû. Gî xesar, te'b bes xwedî te'bê xwe bûn. Pîvaz çandin nebû, komayî mezbû tenê, mewad tenê. Ku komayî meyî zadan kê rind bibe, ku erdan kê rind bibe, bîstanan kê bîstan bişixulin, derman hebe dermanî rind. Gî dermanê kevin mevin me dikirî kî bîstan nebû. Tevî ku deşta Kobanê bi çandiniya pembû navdar e û cotkar di mewsima pembû de berhemên serkeftî bi dest dixin. Lê îsal li gor endizyarên çandinî ku nebûna germê û ketina baranê bandoreke neyînî lê kiriye. Ji ber wê jî gelek nexweşî çêdibin. Her wiha dan zanîn ku cotkar bi zanistî çavdêrê li gel endizyaran li mewsima xwe bikin pêşbîn ku nexweşî têk biçe û berhemên baş bi dest bixin. Îlacê xwe pir in, îna me hîsal ê ku min cem xwe îstixdam dikirî me super broklîm me dida, me dil temisrîn dida, va madake jî ew jî me dida. Yanî dermanê xwe heye, îlacê xwe heye û mutewefir e li sûqê. Bes dikanî bîjî hebkî muklif e, zanî. Esbabê xwe jî zirûf munexiyê ne. Vaya ser baranê vê talê ku çêbûnî û ser rutûbê, em bi erebî jî re dibîn dûd loz il emrîkî ye ew dûd şewkî ye li goz dikeve. Berî giyan li şey mit dikeve, qime nemiyê dikeve. Dawî jî întîqal dibe rehet rehet wextê dige merheleyê çîçek di hundir çîçek de pêre jî wextê ku dibe goz coz il qutin em bêjin qozik wê çaxê jî li hundir qozik dikeve fiş dike. Qozkî pê min fiş dike û bi telî întaj kêm dibe û mizara jî fe'len pir miletê li mentîqeyê me dev ji pê min berada. Tê zanîn ku ev yekemîn mewsim e piştî heft salan ji rawestandina çandiniya pembû li deverê û li gor Rêveberiya Desteya Çandinê li herêma Firatê ku bîtirî ji 500 hektar hatiye çandin. Piraniya xelkê Kobanê navboriya wan ji çandinî tê û yek ji çandiniyên sereke li gundewarê Kobanê pembû ye. Lê ji sedema êrişên DAIŞ'ê û şerê li herêmê qewimî ev bû heft sal in çandiniya pembû sekinî ye. Lê niha dîsa cotkarên Kobanê çandina pembû berdewam dikin lê gilî û gazincê wan hene. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, gundewarê Kobanê.